Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan em vê qisetê, vê hîkayê guhdarî kin û ibretekê jê bigirin. Dibê yekî Siûdî Erebîstan feqîr bû. Dirûmê xwe wed'ê xwe yî te'ban bû. Diçû cem yekî sal sal jê xerciyak dixwast, perene dixwastin dida yekî. Got te her ku gerege te bû were cem min, ez bi te dim perê te. Got va rokê salekê çû cem se wî zemanî da wê wextê da çû cem, got ino perê xwe jê bistînê. Pê de yardimiya wî. Got çûrqê pê xist, got pîra xwe got raketiye. Got raketî ez e pê re werme cem me. Pere ne yardimê jê bixwazim. Got wî pişta xwe pê da kir pê re çû fikîra bi xwe re tişt nehatine balê wî. La got vay raketî. Çi re em nerme cem Xwedê Teala û Xwedayê got ranakeve. Derdî îsên zane û dermanê gil cem wî ye. Got ez werga bi xwe re fikiriyam. Hate balê min got ez çûme camê. Cî mihrabê de cî xoca de rûnişt û got min dua kir ya Rabbî min af ke. Ez nefikirem eno her tiştî tu qadir î. Her tiştî li cem te ye ya Rabbî. Ez î poşman im min çû xwe qûlekî da girê da. Va şora bi xwe ra kir. Got hîn werga duan dike got Xwedê Teala li ew şand, ew şexsê got diçûyî cem. Dinêre duan dike û ji Xwedê dixwaze. Got mere mere, ji ta va malî min em bi nîvî bikin, nîvî te û nîvî min. Li eno got ez nedime te wê Xwedê Teala ji dest min bigire gî bi te dê. Got herdiya mal bi nîvî kir û got da wayî got talê bûne ortax. Got Xwedê Teala bereket kire ortaxê wan. Dilî xwe bi Xwedê da girêdin. Me xwest em ji Xwedê Teala bixwazin bîna Pêxember eleyhî selatu weselam got ya xûlam bi xortekî re got ez te hukme kelîmat ne şor ne hedîs ne te re dibêjim bibîsim va kelîmat îza seelte feselillah te xwest ji Rebbî xwe bixwaz. Çi derdî te hebû? Çi siqintî te hebû? Deyndar bûyî? Çi hal bû here bi Xwedeyê xwe re bêje û xema mexwe. Îhanî her tiştî, çi tenglayî te derdixê ferelixî, giştî dest Rebbil Alemîn e, bi benî wî bigir, li qapî wî xe. Wê her tiştî ser re qolayî bike. Fe ya Rabbî tu dilî me bi xwe da girêdî em me got xwest em ji te pê ve ji kesî nexwazin ya Rabbel Alemîn.